Navê min Dilovan Gever e, destpêkê em tevayî şehîdê berxwedana rûmetê bi hurmetdarî û bi rêzdarî bi bîr tînin. Ew şehîdên ku bi awayekî leheng û qehremanî di wê berxwedaniyê de cihê xwe girtin û û gihîştina asta şehadetê em wan bi bîr tînin. Yek ji wan berxwedêran û lehengên wê berxwedanê Şehîd Dilovan bû. Di boneya salvegera wê de dixwazim sa wayê bi bîr bînim. Dibe ku ana ez behsa Şehîd Dilovan dikim lê emanê rastî jî ez her çiqas behs bikim lê emanê ne têrker e ji ber ku kesayetekî wisa te her çiqas ser biaxivî ser biaxivî peyv û hevok têrê nake. Kesayetekî ku bi rihê xwe yê fedayîtî dihata naskirin di her derê de, bi rihê xwe yê berpirsyartî dihata naskirin di heman demê de. Ew kesayeta mutewazî, dilnizm ku cihê xwe di dilê her kesî de çêkiribû, bi rûkeniya xwe, çi bi coş û morala xwe be. Te dema ku ava dilovan didît, bi rastî jî înî her wisa rûken bû û her wisa morala wê Yanî tu carî jî jê qut nebû ew morala wê, kenê wê, yanî coşa wê qet tu carî jê qut nebû. Û di heman demê de dilnizmiya Hava Dilovan bi rastî jî di asta herî jorê de bû. Yanî ku her kesayetekî li gorî wan nêz dibû, çi biçûk bû çi mezin bû, li gorî wan û li gorî temenî wan nêz dibû Hava Dilovan. Ew jî ji dilnizmiya wê dihat, xwe nêzî her kesî dikir. Tenê di ragihandina azad de jin tê hedefgirtin, jin bi tevahî têne hedefgirtin. Ew jinên ku Pêşengtiya xwe di nav wê civakê de dileyîze û xwedî rol û mîsyoneke girîng e jî di heman demê de. Ew kesên ku wekî faktorekî muhîm di nav civakê de ne, ew kesana têne hedef girtin. Zaten êrîşên ku di herî dawî de çêbû jî wekî tesbîtekî mezin e ku dijmin herî zêde ji jin tirse, ji îrada jin, ji sekna jin, ji têkoşîn û berxwedaniya jin ditirse dijmin. Ew jî dibe sebeb ku yanî her jinên me yê pêşeng û ku xwedî rol û mîsyona xwe di nava civakê de têne hedefgirtin. Yek ji wan pêşengên civaka û wekî faktorekî ji vê civakê re bû Heval Dilovan bû. Heval Dilovan yanî wekî hêzekê ji ragihandina YPJ'ê re bû, ji tevahî şervanên YPJ'ê re bû. Ew hevala ku Me bi destpêkê de jî got ku bi ruhê xwe yê berpirsyar yanî nêzî her tiştî dibû, çi ji aliyê jiyanî de ba çi ji aliyê kar de ba. Yanî zaten heval Dilovan pîvanê xwe yê kar jî yanî wekî ku kar azadî digirte dest. No dema ku li ser karê xwe bi heval Dilovan bi tiştekî re mijûl nebû bi derdorê xwe re. Tenê xwe û karê xwe, lêhûrbûnê xwe hemî dixiste wî karî ku ew kara serkeftî derkeve. Zaten yanî gelek caran jî heval Dilovan dihate şopandin jî di aliyê karê xwe de, di alî Wekî nûçegihanekî şer bû jî dihate şopandin ku heval Dilovan înê her bi awayekî aktîf yanî karê xwe dikir û her karê xwe jî di asta herî jorê dihate nirxandin jî. Yanî û di heman demê de têkiliyê xwe bi şervanên YPJ'ê rastî jî pir bi awayekî mutewazî, pir bi awayekî dilnizm bû jî. Ji ber ku çawa ne demê ku hevalekî xwe li kêlekê dikete yanî şaşetiyekê an kêmaniyeke heval Dilovan direk me li kêlek wê disekînê û Perspektîfên pêwîst di dawê ta ku wey şiyar bike di hin tiştan de ta ku yên riyekê rast bide ber. Yên Heval Dilovan wekî hêzekê bû. Ji tevahî şervanên YPJ û aliyê ragihandina azad de jî Heval Dilovan pir xwedî roleke girîng bû jî. Bi rakirina navê şehîd e zaten em şehîdê xwe her nûjen û nemir dikin. Erka ku Heval Dilovan dewrê rêhevalê xwe kirî ez bikaribim wekî rêhevalekê we yê têkoşînê bikaribim wê erkê bi awayekî berpirsyar hilgirime ser milê xwe. Çi ji aliyê çeka wê be, çi ji aliyê kar û xebatê wê be, ku em bibin şopdarê heqîqetê, kêlî kêlî wê heqîqetê bişopînin û ji tevahî cîhanê re em bikaribin wê rastiyê ragihînin ku wekî Şehîd Dilovan gotiye jî, Ti carî em rastî jî di tarîtî de nehêlin.